Belgefîlmeke din ya Rûdawê du xelatên cîhanî wergirtine. Belgefîlma ku Ofîsa Rûdawê ya li Silêmaniyê berhem aniye, rikaberî digel çendîn belgefîlmên Emerîkî û Ukraynî û hindek welatên din jî kiriye li cîhanê. Di nava wan de belgefîlma Kurdî ya ku bi dest û tiliyên rojnamevanên Rûdawê li Ofîsa Silêmaniyê hatiye çêkirin ya herî baş bû. Ji hemûyan serkeftîtir bû xelatên festîvalê wergirtin. Di yek festîvalê de du xelat wergirtin. Navê belgefîlmê ev e ku DAIŞ'ê ez bi tenê hiştim. Salar Riza rêveberê Ofîsa Rûdawê li Silêmaniyê derhêner û cîbicîkarê wê belgefîlmê bûye. Di Festîvala Global Film ya Festival Awards de jî xelata baştirîn belgefîlmê wergirtine. Her du wênegir Alan Mihemed û Herêm Burhan xelata baştirîn sînema Tografê wergirtine û her wiha belgefîlm behsa keçeke xelka Silêmaniyê dike. Naveroka vê belgefîlmê wiha ye, Bi hêviya çareseriyekê çûye Tirkiyê, çareseriya tenduristî, lê çareseriya wê dibe belayek ku heta dawiya jiyana wê dikeve nav de. Ji ber ku ew dikevine destên DAIŞ'ê. Bi vî awayî çîrok bi vî awayî ye. Vê ca ev belgefîlm ji bo du festîvalên din jî berbijêr e ku li vê derê jî em bi hêvî ne. Xelatan bi dest bixe.